Beriya her tiştî ez vê roja ziman ya cîhanî li seranserê dinyayê pîroz dikim û taybetî li miletê Kurd. Spasiya didwa ez spasiya Yekîtiya Nivîskarê Kurd tayê Dihokê dikim ku ev ê min re he ji bona çar xanim nivîskarên Kurd dar xistin. Bi rastî tiştê ez dikarim bêjim giringiya ziman însan ne bi xwîna xwe kurd e û ne jî bi ser û çavê xwe kurd e. Însan însanê kurd bi zimanê xwe dikare bêje ev kurd e yan ne kurd e. Mirov dikare bêje netewa kurd Anku taybetmendiya kurdî li ser sê stûna ava dibe. Yek jê xak e, kultur e ya jî ziman e. Lê ziman ji her dikê dî jî girîngtir e. Ziman wek nasnama hemû ye. Eva sedê sala ye zimanê kurdî tê perçiqandin, tê binpêkirin. Wek ku miletê Kurd tê binpêkirin, zehftir zimanê wî tê binpêkirin. Ji ber ku heger zimanê Kurdî çû, Kurd çû. Vêca heta ji me tê hêviya min ji hemî dayika ye. Ji ber ku navê wî zimanê dayikê ye. Ji ber ku dayik girêdayî zaroka ye. Dayik wa fêrî zimanê wa dike. Hêviya min ji hemî dayika ew e. Wek ku em şerefa xwe diparêzin. Em wiha zimanê kurdî jî diparêzin. Em zarokê xwe fêrî zimanê wan bikin. Heqê wan stûyê me de ye. Yanî mafê zarokê li dê heye. Weke mafekî pîroz. Ferzbûna wê wek ferzbûna mêj û rojiya ye ku em zimanê xwe diparêzin. Em çawa dînê xwe diparêzin, Em çawa mêj û rojiyê xwe diparêzin, nefsa derecê em zimanê xwe jî diparêzin. Ji ber ku wê yekê em şerefa xwe, em mafê xwe, mafê miletê xwe, mafê zarokê xwe diparêzin. Dema em zimanê kurdî.